Muhammed Seyda karîkaturîst û şêwekarekî Kurdê Rojavayê Kurdistanê ye, xelkê Amûdê ye lê li Swêdê dijî. Li Amedê li Bakurê Kurdistanê pêşangehek vekir. Pêşangeha wî wê heta 27ê vê mehê berdewam bike. Kesên ku neçûne serdana pêşangehê biçin bibînin ka Muhammed Seyda çi karîkatorên ciwan çêkirine. Muhammed ev nêzîkî 20 sal in li Swêdê dijî, hunermendekî aram e, bêdeng e, karîkatorên wî jî gelekî bi deng in. Profesyonel kar dike, xwe dûrî ragihandinê dixîne û ji şohretê jî zêde hez nake. Muhammed Seyda ji Rûdawê re dibêje wî gelek pêşangeh li Ewropa vekirine, destpêkê gelekî zehmetî dîtiye heta ku xwe daye naskirin. Gelek westa bûye lê niha li Swêdê û di nava Kurdan de jî Muhammed Seyda weke karîkatorîst û şêwekarekî naskirî gelekî hezkirî ye. Ev karîkatorên Muhammed Seyda ne ku xelkê Amûdê ye. Karê min î ku belkî akademîk ez dîzayner im. Dîzaynerê ê wek dibê sînaî ê îndustriyel. Û wekî din jî pêşangehên min baş yanî li gelek cîha min çêkirine, peyker min çêkirine. Li Ewropa çend welata geriya me bi vî awayî. Destpêkê de pir zehmet bû li Swêdê got tu navekî ji xwe re çêke. Yanî him tu xerîb e, him mijarê min ne mijarê wan in. Stîla min î karîkatur ne stîla Ewropa. Karîkaturek klasîk nîne. E. Ê hêdî hêdî min wek kurdekî serhişk me da dû nuha baş dimeşe ez têm naskirin li cihê xwe. Wek kurdekî serhişk daye dû. Bi rastî nizanim çima dibêjin kurd serhişk in. Eceb e bi rastî kurd serhişk in yan na. Meselen Cegerxwîn helbestek wî hate bîra min. Kî me ez Kurdên serhişk û hesin meşhûr e ev gotinên wî. Lê xelkê me yê Amûdê berhemdar in bi rastî baş zîrek in.